Zabûra Dawid e, Zebûra 27. Ronahî û xilasiya min Xudan e, ma ji kê bitirsim? Xudan qudreta jiyana min e, ma ji kê bêzar bibim? Xerabên ku dijminên min û neyarên min in, dema bona ku goştê min bixwin bi ser min ve hatin, tilpekî bûn û ketin. Ger li dijî min artêşek jî qonax bê, dilê min natirse. Li dijî min dê şer bê vekirin, dîsa ewladariya xwe winda nakim. Ji Xudan ve tiştek xwestim, ji wî digerim. Temaşekirina xweşikiya Xudan û bona di peristgeha wî de heyranî wî bibim. Di hemû rojên temena xwe de di mala Xudan de bisekinim. Ji ber ku ew ê di roja xerab de min di çardaxa xwe de veşêre, di cihê çadira xwe yê ewle de veşêre, dê min derxîne ser zinarekî bilind. Wê çaxê li dijî neyarên min î dora min girtine, dê serê min bilind bibe, ez ê bi kêfxweşiyê biqêrim û di çadira wî de qurbanan pêşkêş bikim û pesnê wî bi mirx û zebûran bidim. Ya Xudan, ez li ber te digerim, guh bide dengê min û bi kerema xwe bersivê bide min. Te got li wecê min bigerin, dilê min kelama te tîne bîra te. Ez dixwazim li wecê te bigerim, ya Xudan. Wecê xwe ji min veneşêre û lê xwe bi hêrs şunda venegerîne. Tu her tim ji min re bû alîkar. Min ber nede û min neterekîne, ya Xwedayê ku min xilas kiriye. Ger dayik û bavê min min biterikînin jî, Xudan min qebûl dike. Ya Xudan, rêya xwe hînî min bike û li dijî neyarên min di rêya rast de pêşengiyê ji min re bike. Min bi kêfa neyarên min ve ber nede, ji ber ku şahideyên derewîn li pêşiya min disekinin û yê ku zorbariyê dike dijwariyê direşînin. Tu şik û şibha min nîne ku ez ê di warê zindiyan de qenciya Xudan bibînim. Hêviya xwe bi Xudan ve girê bide. Xurt û bila dilê te mêrxwes be û hêviya xwe bi Xudan ve girê bide.